it manifests itself at different. Dibin banê TRT da kanaleke din a dijîtal a nûçeyan dest bi weşanê dike. Ji bo dengê Tirkiye bikîne ciyanê wê weşangerka Spanî bêkirin. Di civîna weşangeriyê da ka welatên ku bi Spanî daxivin wê danasîna TRT Spanî bêkirin, beriya wê jî li Stenbolê danasîna TRT Spanî tê kirin. Bueno, justamente nos permitiría. Ez jî weşangeriye dikim. Em dibînin ku nûçe ji destekî tenê derdikevin û li cîhanê belav dibin. Em jî dixwazin bûyerên li aliyên din ên cîhanê û çi diqewime bibînin û bizanibin. Ji bo vê weşangeriya TRT Spaniyê wê çavkaniyeke gelek girîng be. Di çarçoveya danasîna TRT Spanî da komxebatê hat derxistin, ji 18 welatên ku bi zimanê Spanî daxivin rojnameger, çêker, müdürên nûçeyan û rêvebirên qenalan beşdarî komxebatê bûn. Bi sernavê rojnamegeriya Namnetewê rûniştina dikirin û berpirsyariya weşangeriya daxaftin. Que tiene mucha importancia. Ez ji Kubayê hatim. Weşangeriya TRT Spaniyê gelekî girîng e. Temaşevanên TV'ye û şopînerên medyayê wê bi saya vê xebatê derheqê Tirkiyeyê de hînî gelek tiştan bibin. Welatên ku bi zimanê Spanî diaxivin wê derheqê Tirkiyeyê de werin agahdar kirin. Roja înê wê bi beşdariya serokê ragandinê Fahrettin Altun û müdürê giştiyekê TRT'yê Zahit Sobacı, TRT Spanî dest bi weşangeriya dijîtal bike. Di çarçoveya civîna weşangeriyê ya welatên ku bi zimanê Spanî daxivin wê panel bên li darxistin.